Li ser vî erdê ji Adem pêxember hetanê heta roja qiyametê en olayê dexm, en olayê qalind, en olayê mezin e mucizelî ye ku êdî olayeke wisa nehatibe ser vî erdê. Nuzûla Qur'ana Kerîm li şikefta Herayê wexta ku çayê Herayê Qur'ana Kerîm nazil bû Resûlê Ekrem Cebraîl aleyhîsselam ji Erşê E'la hat Resûlê Ekrem re wehy anî. Wexta ku wehy anî Resûlê Ekrem hemêz kir sê cara got bixwîne. Eva mana qiraeta pêşînê bi luxetê erebî nazil bûye. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam hedîsa wî heye gotiye Ji ereba hez bike ji bona sê tişta lewra Resûlê Ekrem erebî ye, Qur'ana Kerîm erebî ye, zimanê ehlê cennetê cennetê de ji erebî ye. Ji vênê eva medresê hane roja ku li çiyayê Herayê Qur'an nazil bîye heta qiyametê înşellah ku Qur'ana Kerîm divê îna nehnu nezelna zikre ve îna lehu lehafizun eva Qur'ana hane wê muhafize bike bi luxetê erebî hatiye çêşîtî luxeta tê tercumekirinê serbest e her kesek bi luxetê xwe tercume bike bixwîne feqet nuzûla wê nê orjînala wê nê bi erebî nazil bîye. Em ji îro de heta roja qiyametê îro tenê jî nîne Em wisa siralama perda bilind bikin, herin guhê xwe bine Qur'ana Kerîm ku wexta Qur'an Xwedê çi ji qûlê xwe re dixwaze, madem ku ev erdê xwe yaratmîş kiriye, jê hez kiriye yaratmîş kiriye, dixwaze ev erdê wînî, eva qûlê wînî dewamlî li irada wî de, riya wî de herin. Wexta ku jê hez dike, çi jê hez kiribe, ewî erdê xwe re şandiye. Qur'an hez kiriye. Di hundirê Qur'anê de Temam ehkamê Quranê ji serî heta binî prensîpê Quranê ayetî kerîme her ayetekî kerîme ji beşerê re ji însanê re ji beşeriyetê re ehkamekî en faydelî en edaletlî en faydelî ji însanê re ev ayetê kerîme ne loma Xwedê ewa ji me re şandiye çi emir kiribe me jî îman pê aniye eva medresê hanê sebebê dewamkirina van Qurana Kerîme ku îlk nazil biye sebebê wê dewamê ye. Înşallah heta roja qiyametê jî bi vî şeklî dewam bike. Xwedê têxe sebebê hidayeta me cemî'ê misilmanan. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn. Wesselâtu wesselâmu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme zeyyinna bi zînetil Kur'an ve ekrimna bi şerafetil Kur'an ya Azîzu ya Rahman. Allahümme Rabbi yessir ve la tuassir. Sehil aleyna bi fadlike ya müyessir. Rabbi zidna ilmen ve fehmen nafi'a. Rabbi zidna ilmen ve fehmen nafi'a ya Rabbel alemin. Rabbi zidna ilmen ve fehmen nafi'a ve temmim lena bil kheyri ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Alim. Ya Rabbi tu evê medrese hanê Têxî sebebê xizmeta Musulmana, sebebê xizmeta Îslamê, tu birayê me yî Belem Binyamîn jî di vî karê wî de, îşê wî de serkeftinekê bidî.